Siyasetmedarên Kurd dibêjin her rêkeftineke nû bi pêdê re divê bingeha wê rêkeftinên hewlêr û dihokê be. Siyasetmedarên Kurd bersiva vexwendina pêdê ya bi navê Kongera Niştimanî Kurdistanî kenekê didin û dibêjin pêdê ne bi baweriyên xwe ev vexwendin belav kiriye û di ber cadeya Kurdî û miletê Kurd de. Lêbelê pêdê karnameyên ji derve cih dike. Her rêkeftinek nû bi pêdê re di navbera Encumena Nîştimaniya Kurd li Sûriye û pêdê divê bingeha wê rêkeftinên hewlêr û dihokê be ku li jêr çavdêriya Serok Mesûd Barzanî û li Herêma Kurdistanê hatibû imzekirin. Derbarê vê vexwendina kenekê, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Elî Muslim ji arkê re ragihand ku çi rêkeftin ji bo yekrêziya navmala Kurdî di gel pêdê û dezgehên wê werin kirin divê ser bingehna netewî niştimanî bihêz be. Serkirdeyê partiyê dazanîn ku divê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriye enekesê li ser van bingehan li gel rêxistina bi navê kenekê li hev bike, ew jî vegera pêşmergeyên roj bê şert û merc û belavbûna wan li hemû navçeyên Kurdistana Sûriyê. Herwiha dareştina projeyeke siyasî temam ku mafên siyasî miletê Kurd li Sûriyê bi hûrgulî diyar bike û awayê têkiliyê bi pêkhateyên din yê miletê Sûriyê re bike. Elî Muslim gocî divê aliyekî navdewletî netewên yekgirtî mîna garantiyekê ji bo vê rêkeftinê hebe. Herwiha pêdê bi temamî têkiliyên xwe bi rejima Sûriyê re bibire û daxwaza lêborînê ji miletê Kurd dike. Piştî wan hemû kiryar û binpêkirinan ku derheqê miletê Kurd de kiriye. Serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Elî Muslim gocî divê stratejiyek ji bo vegera penaberan weredanîn û desthilat û dabeşkirina serwet û samanên welat bi awayekî wekhevî be. Rêxistina bi navê Kongera Niştimanî Kurdistanî kenekê ya ser bi pêdê ve berî çend rojan vexwendinek belav kirbû. Daxwaz ji aliyên Kurdî li Kurdistana Sûriyê kirbû da ku bi hev re yekrêziya navmala Kurdî biparêzin û li pêşgefên Tirkiye û her metirsyekê rawestin. Ji aliyê xwe ve jî endamê desteya siyasî ya hevpeymaniya niştimanî ya hêzên şoreşê û opozisyona Sûriye û endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistana Sûriye Abdullah Gedo wiha bersiva kenekê da. Divê partiya pêdê ya ku bi navê Kongera Niştimanî Kurdistanî de axife û banga hevnîzîkbûnê ji aliyên siyasî Kurdî dike. Bi be xwediyên derîneka siyasî Kurdî Sûrî bi awayekî sivîlî aştî rêzgirtinê li hember hevrekê xwe bigire ku dûr be ji kiryarên tund li hember hêzên opozisyona niştimaniya Kurdî ya aştîxwaz vê yekê mîna hilbijardeyekê mayîn de bikarbîne. Nek dema bikeve tengayiyê de da ku em bikarin bi hev re derbasî şîrîkatiyeke rastaqîn bibin. Tişta ku tevdem û pêdê pêşniyar dike ne baweriyeke xwedî ew ne jî razîbûneke pêşkêşî miletê Kurd ji cadeya Kurdî dike. Lêbelê ev yek ji encamên daxwazên aliyên ji derve ne. Siyasetmedarê Kurd Abdurrahman Gelo derbarê yekrêziya navmala Kurdî û helwêsta PKK nivîsiye. Kêşeya PKK ne bi enekesê re ye. Lêbelê bi doza Kurdî û miletê Kurd re ye. Vexwendina wê ji bo levhatinê tenê li ser daxwaza rejimê ye. Da ku me vegerîne çargoşaya yekê ya bi navê Hembêza Welat. Ji ber ku bi Kurdî û kurmancî ew ne çi aliyeke di çi proseyeke siyasî di pêşa rojê de ji ber ew bi tenê alaveke ji bo bicekirina pîlanên dijminên Kurdan û divê em hizir bikin derbarê kiryarên pêdê derbarê miletê Kurd de û divê berê her tiştekî lêborînê ji miletê Kurd bixwaze û divê reng û alavên wan tawanan eşkere bike ku derheqê miletê Kurd de kirine. Kilîla her lihevhatinekê derketina milîsên wê ji jiyana siyasî û ewlehiya miletê Kurd de nek di belavkirina vexwendinan de ye ku arman jê guhertina şêwe û hebûna wê di qunaxa bidawî hatina wê de ye. Derbarê vê vexwendina pêdê nerînên cuda cuda hatina dayîn ji aliyê rewşenbîr, nivîskar û rojnamevanên Kurd ve di navbera milgir û alîgirê vê vexwendinê û dijberê wê de. Gelekan mîna gavekê ji aliyê pêdê û hevalbendên wê ji bo enekesê ve vegirtiye. Hineke din jî dibînin gaveke baş e lê ku lêvegera wê rêkeftinên hewlêrê û dihokê û li jêr çavdêriya Serok Mesûd Barzanî de be.